Bîner hêja dem baş bernama dîroka veşartî li gundê me miletê me yê Êzdî dest pê dike. Niha ev gundê em lê jêr dibêje Hemdûna. Hemdûna derdora 50 kîlometre dikeve rojhilatê Batmanê bîner hêja. Ev gunda li ser li ser navçeya Qubînê ve yê. Niha şên ava yê. Şikir ku me dît gundekî Êzdiya heye û şên û ava yê em miletê xwe yê Êzdî li vê derê dibînin. Niha ev avahiyên ev tiştê li pişt min hûn dibîne ev jî ka herokî ji rewşa wan jî eyan e ev goristan e. Goristana miletê me yê Êzdî yê. Her Êzdiyakî ji vî gundî li kî dera dinyayê dibe bira bibe çi zarok çi xwedê neke xort yan kal xwedê neke heger wefatek çê bibe Li ku derê dibe bira bibe tîne vê derê û vê derê binax dike. Bînerê ca heger tu lêkolînerek bi û tu bixwazî bi derheqa Kurda de tiştekî hîn bibe, yekser çavkaniya me ya li ber dest û ya zindî miletê me yê Êzidî ye. Miletê me yê Êzidî bi rastî jî ka bi her awayî şopên bav û kalê me yê dem û dewranên gelekî kûr û dûr bi xwe re haniye heta roja me ya îro û wekî zindî, wekî pirtûkxaneyeke zindî, wekî arşîveke zindî, wekî laboratoreke zindî yê. Loma jî em gelek tişt ji wan dehîndar in. Niha em li ber avahiyeke ku wekî baweriya miletê me yê Êzdî, Êzdatiyê temsîl dike, sembolîze dike, em li wê derê dest bi bernama xwe dike. Çawa di ola Îslamê de Xocê Xizir heye, Êzdatiyê de jî Xefûrê li ser riya heye. Li gorî vê baweriyê kesê ku derkeve li ser rê û dirbekê Xefûrê riya jê re dibe alîkar, wî wan ji ji qeza û bela ji bo belata dihefidîne û jê re dibe alîkar rê jê re vedike. Niha em jî wekî ekîba Dîroka Veşatî derket ser vê riya hanê û hêvîdar im Xefûrê riya ji me re bibe alîkar, em em jî bernameyeke serkeftî û bi dilê we pêşkêşî we bikin. Em gava gundekî şên dibîne kêfa me tê. Lê ew gundê şên yê Êzdiya bi hîn pirtir kêfa me tê. Niha me li nava goristana gundê Hemdûna dest bi bernama xwe kir û ji şêneyê gundê Hemdûna jî mêvanekî me heye. Navê te bi xêr? Mizafer. Tu Mizafer tu ji vê vî gundî yî û tu li vê derê dijî jî nû re tu tim û tim li vê derê ya tu yek caran diherû tê? Belê mamoste ez li vê derê xelqê vê derê me eva 27 sala bêje em ji başûrê Kurdistanê em hatine vê derê em berê jî li vê derê bûn ji ber meselekê em çûn û careke din vegeriyan ser axa bav û kalê xwe em wisa bêjin lê vêga bi temametî ez li vê derê dijîn ez Digel ku digel ku derfet heyî tu biçi Almanya bijî bimînî jî lê dîsa tu vê derê tercîh dikir vê derê bimîne. Bi rastî ku ciyê meriv axa meriv be kesên berî vêga çûyî em karin bêjin ne bi kêfa xwe re çûne û gava em wan tişta zanibin em bîtir li ciyê xwe xweyî derdikevin û ew derfet hebûn jî em herin lê belê dîsa ji ber ku meriv dixwaze li ciyê xwe ber ser axa xwe be em mane li vê derê ez û malbata xwe û çend malê me yê din û wek ku dibînin ji xwe carek din gund ji nû ve tê avakirin kesên me merivê me çûyne Ewropa jî careke din vedigerine vê derê. Bînerên hêja niha em ji nava goristana gundê Hemdûna daketin nava gundê Hemdûna lê li nava gund me kaniyek dît her wiha me meraq kir ka çi ser vê kaniyê heyî. Vê derê ev kaniya hene hinkî serpêhatiyek wê heyî. Tê gotin di sala 1849 de kesekî bi navê Sir Henry Layard tê ev kes îngilîz e tê vê derê. Tê vê derê vê derê nexweş dikeve. Û tibabekî di nava nivînan de dibîne, bijîşkên me yên êzdî wî bi rêbazên xwe yê kurdayetiyê baş dike û şîfayê dibîne. Li ser vê yekê ew jî diçe û êdî diçe Amerîka bi cî dibe wê derê dibe yanî dewlemend e vana karmend in. Êdî wext derbas dibe, sal derbas dibe, çiqas derdora 150 sal zeman ser re derbas dibe. Êdî ew kalê han rê Sir Henry Layard ew wefat dike, 150 sal deverê derbas dibe. Neviyekî wî dibê cara arşîv arşîva bapîrê xwe xwedê tev dide. Dinere notê wî rast tê dibêje filan salê de ez çûmim Tirkî yan jî ka Osmanê em bibêjin û hatî nava Kurda, di nava Kurda de ev tişt serî de hatî nexweş ketiyî û Kurdên Êzdî bijîşkê wan ew em bêjin Bi rêbazên xwe û baş kiriye, rehet bûyî, şîfa dîtî li ser destê wan. Îcarê gotiye tembî wesiyet kiriye, gotiye ji zarê xwe re wesiyet kiriye, heger rojekê hûn çûn wî welatî teqez di bin wê minet ew wan de nemîne, wê qenciyê de nemîne, hûn jî çi ji destê we hat ji wan însanan re bibe alîkar. Yanî nexwestî di bin wê qenciyê de bimîne. Neviyê wî jî camêrekî bûye, radibe çer dike tê vê derê dibêje spasiya xwe tîne ziman, dibêje we bapîrê me baş kiriye û bapîrê me jî ev wesiyet me kiriye. Deva îja ez hatim çi xizmeta we hebe ez hazir im. Çi kîjan sal di sala 1981 de tê vê derê. Gundî dibêje ez tişkî ji wan naxwaze lê Israr dike, gundî dibêje nexwe ma tu israr dike ava gundê me tune yî heger tu kanibi ji me re avê bînî vê derê ew ê baş be. Navê wî jî navê neviyê vî camêrî navê wî jî dibêje John Guest. John Guest radibe ji bîrka xwe ji wî çayê jor vê Kanyahanê yanê lûla radixe û di bin erdê re coyê dikole tîne vê derê vê kanyahanê çêdike lê mixabîn ev kanî naherike. Ev jî ka kêmasiyekê hêvîdar im gundî lê xwê derkeve û li ser navê xêra wan wekî xêra bike tim û tim her çara aliyê vê kanyahana a dîrokî biherike bi wî awayî jî ka ew xêr jî bigihêje ber destê wan. Bînerên hêja em me ji gundê Hemdûna Darê em hate gundekî din ev jî gundê Êzdiyayê jê re dibêje gundê Çinêrya. Niha va gundên hanê gelekî dîrokî ne ev hemû ji eşîra Xalta ne. Eşîra Xalta ji ku hatiye? Ji navbera Bilîs û Wanê hatiye. Çi çax hatiye? Derdora 400 sal berê tê texmînkirin, ji wê derê koç kirinin, avana koçer bûnin, hatin vê derê bi cî bûnin. Ev derdora 400 salî ye li vê derê dijiyan. Heta derdora 200 sal berê jî tê tê gotin bi derdora bi sedhezaran Kurdên me yê Êzdî li vê derê hebûn. Dîsa tê gotin lêkolînerên wan dibêjin ji Şengalê hingê derdora 200 sal berî qewal dihatin vê derê. 365 gund hebû digeriya her rojekê li gundekî bû ewa qewalana li gundê xwe yê Êzdî digeriya îbadetê xwe bi li gorî baweriya Êzdîtiyayê îbadet dikirin. Îdî ev eşîra Xalta yekser ji bi Urartuyan ve tê girêdan, lewra wan ji yezdanên xwe yê netewî re digot Yezdan Xaltî. Ha keza wan ji xwe re digot em Xaltî nin. Tê zanîn ev eşîra hanê dîroka wê xwe dispêre derdora 3000 sal beriya niha, loma jî gelekî girîng e. De îca gotinek me Kurda heye dibê ji pezê pir ma kavirê kur. Niha ev gundê hanê tenê yek kes tê de dijî û di heman demê de muxtar e. Apê Hemo qasî dengê me biçe û keça wî jî ka wesîlayê ew ê ji me re bibe alîkar. Her wiha li pişt me avahiyeke dîrokî heye. De ka îja em ê pirsê xwe ji Apê Hemo bike bê ew ê çi ji me re bibêje. Em baş pê dizanin gelek kul û derdê wî pir e. Hêvîdar im ew pirsên me bikaribe bersîvne. Apê Hemo tu çawa yî? Baş î? Xwedê çok tine çokê min tine gene ez baş bûm. Ere walla. Tu çend salî yî? Walla bêje 80 bûye. Niha em tu tenê li vî gundî dimînî? Tu tenê li vî gundî hanî? Na ku rapê min ew jî hatine li ba min in. Keça te ji Ewropa hatiye? Keça min ji bo min hatiye nexweş im ew jî ne li vir e va 30 40 salî li Almanya ne. Baş e, niha ev em li ber xaniyê we tişkî tarîxî dibîne ev avahî ev kî ev çi ye ev tişta hanê ev qesr e qonax e. Qesr zamanê ewil li ev qesrê ku zamanê ewil çê dikirin malê xwe dikinê ya apê min e xatira min xiraneke li vir e ew. Hûn çi çax hatine, ji ku de hatine, çend sal e hûn hatine vê derê? Kê çend sal e kur? Avê gundî. Hûn. 1000 sal jî ye mane gund. Kalkê kalkê min vir de heft bav. Tu kane navê wan ji me re bibêjî? Bêkir, Kemo, Silêman, Emer, Sim Hecî, Hemê. Kesek tadayê li we dike? Nivaştine tada wî dêjim. Gundê me bav û kal eva hev bav am tê de ne tapolî ta ê ne kama ka xezbaniya tapo te bi xwenda baş bû. Gotinê te ji me re tapûyî, tu bibêje. Rojê bi şeş heft texsiyan em ê derê çi ye ez ê nava gund de rêxa dewara çêkim. Ez ê çiftilixê çêkim. Hevz bav denime gotibû miletê me yê êzdî dîroka zindî yê, arşîva zindî yê, laboratuvara zindî yê. Me qal kir, me gotibû evana eşîra Axaltan in ji navbera Bilîs û Wanê hatiye ji xwe ew şaristaniya Urartu wan ji xwe re digote em Xaltîn in. Loma jî ev miletê ewqas dîrokî ji xwe dîrok jê her derî wî tê xwendin. Loma jî dil bi keser e. Bîner hêja ev mijareke di rojevê de yî. Hîn jî ka mixabîn mesela erdê wan, zeviyê wan çavsoriya lê dikin. Ev her kurdê xwedî wijdan, her mirovê xwedî wijdan vê yekê napejirîne. Yekser qala heft bavê xwe kir. Qala dîroka xwe dike. Qala avahiya ji bapîrî wî mayî naxwaze hilweşe. Lê xwedî derketî bine re ev avahiyeke li ber serê wî yê. Lazim e vana bê restorekirin li vê va gundanê henê dîrokî were xwedî were derketandin û gelek avahiyên dîrokî heyê. Giş şikeftê kevnên berê çikefta de mane, xanî jî tune bûne, ya şama wa çikefta de çêbûye berê. Berê milet çikefta de ya îca dû re qesr qûnax çêkirine, dû re geçmişî xaniya bûne, yanî tarîxeke zehf kevn e. Ev de bi heskî bi zêwê. Bi hev e çêbûye, bi hev ava bûye, bi hev re ava bûye. Jê re dêjin belkî 5000 sal e, belkî zêdetir e jî. Yanî em wisa zanin, em wisa dêjin, hima dereke dîrokî ye zehf kevn e. Bavên vêga ne nexweş bûna, ne aciz bûna, ji we re tev deranîna tarîxa wê, dîroka wê dîrokeke zehf e kevn e. Bi rastî jî gundekî zehfî tarîxî ye gundê Pîra, jê re dêjin gundê Pîra, gundê Hesin Çinarî, Hesin Çinarî Ormexala Zêwê birayê hev in, ev de ew de Heskîfê bi hev re çêbûne, hingê tê de bûne, yanî mal tê de zehf bûne, tu bêjî karî bêjî 700 mal tê de hebûye, qesir tê de hebûne. Bînerên hêja ew avahiya ku em bapê hemû re peyivî ew avahiya dîrokî ev avahî ye. Niha ew wextê tu li derve lê dinere tam tiştî ne diyar e. Lê wextê tu dikeve hundir bilindaya wê û mîmariya wê diyar e ku ev avahiyeke dîrokî ye. Wexta ku tê vê vê gundê hanê vê derê wekî qesr yanî ava kirî çend hebê dijî heye lê muqabîl hûn dibînin rewşa wê ya aniha li ber çava ye. Lê tişta herî balkêş jî ew e di vê avahiya dîrokî de ew heye tunel henin. Evan du tunel heye ana xitmandî lê ew tunelana hanê diçûn diketin şikeftan. Ewan şikeftê hanê ji xwe re wekî jêrzemîn, wekî stargeh kolan in. Wextê ku dora wan girtin in, zarokê xwe, kal, pîr, jin hemû ketin in wan şikeftana û xwe di wir de veşartine. Lê mixabîn zaroyê wan dibêje wextê pêşiyê me xwe di re veşartî, av berra nav dayî û di nava avê de, di binê erdê de wan jêrzemînana de hatiye fetisandin. Niha bi her awayî tu destê xwe kîjan kevî dikê çîrokek wê heye, êşek wê heye. Ji ber ku êşa wê pir e bînerê hêja tiştê wanî yan cîhwarê wanî ku êş li pêş e êdî mîmariya wê ka çawa hatiye avakirin, çi çax hatiye avakirin êdî ev dimîne rêza duda û siya de dimîne. Belê ji xwe qesr li ber çava yê di wexta xwe de cihekî xweş bûye lê mixabîn ana halekî gelekî xerab de yî. Niha ev gundê aniha em lê digerin bi rastî li rast û çepê me hemû avahiyên dîrokî in, şikeft in, avahiyên bo me got yê ji tatê hatî kolandin. Bin me aniha li rast û çepê me binê erdê hemû bi hev re şikeft in. Hemû jî ji bo bi mebesta xwe biparêze, bi mebesta parastinê ev şikeftê hanê ji vê tahtê hatî kolandin. Niha em li jor avahiyeke vê dema dawîn hatiye avakirin dibînê. Li binê wê avahiya herî kevn e. Avana berdewamiya qesra bûn bîner hêja. Di îcarê her qesrek jî ka di binê wê de şikefta wê jî hebûye. Hesab bikin bê di çi bin çi çewsandinê de bûye. Ka îcar em ê têkevin nava wê şikefta ku xwe tê de di rojê giran de tê de vedişatin bê şikefteke çawa wê derkevt pêşberî me. Evana avahiyên hanê hemû yên dîrokî nin. Hemû ev gund hemû gundekî dîrokî bi bi her awayê xwe, bi şikeftê xwe, bi avahiyê xwe, bi qesrê xwe. Evana beşên ku filitînin aniha em li nav digerin wekî qubekî hatiye avakirin bi kevirên em bibêjin yê qûçkirî, yê qûça yan jî ka yên bê şehkirî yan yên bê Teşe bi wî awayî lê kiriye lê zexm in, stûr in û qubekî hatiye avakirin. Ev jî ka mîmariyeke aydê kurdan in. Kurdê wê çaxê li vê derê vî awayî xaniyê xwe, qesrê xwe, stargehê xwe vî awayî ava kirin. Lê ji vê qesrê wêdetir ya herî girîng em tiştekî din dibînin. Ew bi rastî jî ka mû li canê mirov dike şûjin. Vana ne ji bo ku em bibêjin derfetê wan tune bû ketibû şikefta. Ne ku di sedema neolîtîk de bû. Di serdema em bêjin avahiyên nûjen jî hebû, kanîbû bi kilsê jî ka avahiyên wek vana baştir ji xwe re ava bikirina. Lê mixabîn ji bo ku tim û tim di bin gefê de bûn, jiyana wan di bin tehdîdê de bûye. Lewma jî di binê her qesrekê de, di binê her malekê de. Şikeftek hebûyê wekî jêrzemîn ji bo rojên giran xwe tê de veşêrin. Niha hûn dibînin ka îcar em ê bira kamera ji we re em ê hev re têk. Wê heyê berdewam dike. Evan şikeftê hanê bi temamî bi mebesta xwe tê de biparêze, xwe tê de biefedîne hatiye kolandin. Min du sal berê gera Ewliya Çelebî wextê Melik Ehmedê Amedê derketibû ferman rakiribû ser Şengalê derdora 300 û tiştek sal beriya niha. Ewliya Çelebî Çi hatibû serê Kurdên me yê Êzdî yê Şengalê hemû yek bi yek nivîsandibû. Min jî ew nivîs wergerandibû Kurdî. Hingî wexta min werdigerand bi rastî jî pênûsê min di kur nedikir nedinivîsand her wekî bibêje ez nanivîsînim hewqas jî tişt nabe. Li vê derê jî dîsa enê wanê şikeft çêkirine li Şengalê de û artêşa Osmanî digire ser wan û paşê dinere kesek xuya nake. Paşê lê hay dibe ku hemûyan xwe di erdê de veşartinin, di jêrzemînê wanê de xwe veşartinin. Êdî rabû çawa kirinin, li jor de qul kiribûn û rêsî, ka, darê hişk avêtî nava wan û agir berdanê bi wî awayî hemû di wan jêrzemînana de kuştinin, şewitandinin. Hin jî jê çer kirinin, fantazî kirinin, av bera nava wan şikeftan, wan şarge û Wan bêjin stargehan danin û di nava avê de daye fetisandin. Ev zelûletiya vî xelkê qedîm ku mirov dibêje wek na got kûçik pirça xwe diweşîne, bi rastî jî ka av dimiciqe di çem û kaniyan de. Her wiha jî zimanê mirov jî ka pir zêde nagere mirov qala hewqas jî êş û azar bike, hewqas jî mirov dibê nabe. Erê dijminatî, erê kuştin lê ewqas jî nabe carna mirov dibê yanê êdî hewqas êdî Yek ku yanî însana ji ji em bêjin ji kirasê mirovahiyê derdixe loma jî bi rastî jî ka bira xêra Xwedê ev şikeftên hanê bihata ziman û wan qala wan êş û azaran bikira. Belê bînerên hêja niha li vê gundê hanê vê herêmê çend gund hebûn. Ji van çend gundan tenê em çû du heb gunda. Wekî dijî heye. Heger dema me hebe di wexta pêş de em ê di nava vê salê de biçin gundê dijî û Cih warên miletê me yê êzdî raberî we bike. Niha hûn dibînin ev gundê hanê bi her awayê xwe dîrok jê dipijiqe. Mixabîn di vî gundê hanê ewqas girîng de tenê yek mal heye, di wê malê de jî tenê yek kes heye û heta heta zimanê wî geriya ji xwe re hinek daxwaziyê xwe anî ziman û qîrîna xwe berz kir. Hêvîdar im qîrîna wî gihaşt guhên kesê xwedî ûjdan. Niha ez ji gelekî şahid im ku ev miletê me yê êzdî li vê dirê gelekî êş û azara dikişînin. Gelek car li min digere li Ewropa li me digere dibêje dixwaze em wan êş û azarê wan bîne ziman. Lê bernama me bernameyeke dîrokî ye û em jî ka hem li cihwarê xwe yê dîrokî geriya hem jî me êş û azara azarê vî miletê xwe yê ku dîroka wî xwe dispêrin bi hezaran sal beriya niha Me hewl da em hinekî jî ka qîrîna wan bide bihîstin bînerên hêja. Belê bi rastî jî ka gelek tişt heyî were gotin lê mijar hinkî jî hesas e. Ez ê tenê yek tiştekî bibêjim. Ji Ewropa tên dibêjin li gundê me xwedî derketine em herin qebûl nekin. Diçi ba kê pere nake. Qet nebe dibê em biçin Komela Mafê Mirovan. Dibe ku Komela Mafê Mirovan qîrîna me bibihîze. Lê diçe Komela Mafê Mirovan dinere Serokê Komela Mafê Mirovan ji wê malbata ku dest daniye ser erdê wan. Gelo ma xwê jî genî dibe? Bînerên hêja em ê li vê dilê xatirê xwe ji we bixwazin lê em ê dilê xwe li vira bihêle. Heta bernameyeke din ê bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.